Li yek ji taxên Kurdan ên Şamê, odayeke biçûk a malekê bûye dibistaneke parastina folklor û muzîka Kurdî. Mamoste Mehmûd Xelîl kesekî ku temenê xwe bi awazên Kurdî re derbas kiriye, niha zanîn û ezmûna xwe vediguhêze nifşê nû. Navê me Mehmûd Xelîl Girdaholî ji bajarê Tirbespiyê gundê Girdahol. Ê rastî em hatine Şamê 79 de ez hatime Şamê û emrê me 59 em teqrîben 13-14 salî bûm hatine Şamê. Taban dizanê çawa li mintîqa me Cizîrê Elem yanî hatina me hemû ji feqîrî bûm hatina miletê me hemû ji feqîrî hate Şamê ji xwe Şama şixulî. Ez hatime Şamê li vê dirê. Di 79 de ewel car hatin û istiqrara min kamil ez 99 de zewicîm Şamê li vir û ez li vê dirê mam. Navê min Derya Mihemed e. Ez 19 salî me ji Kobanê. Wellahî ez pir ji Stenbolê hez dikim. Fe ez hatim ba Istêsê bikim pêşxê û min ho bike bû teqrîben çend sal yanî ji sefê hefta de û niha jî ez camia me. Mamoste Mehmûd di Newrozên serdema rejîma Be'es de beşdar bûye û mozîk lê daye. Tevî ku rejîmê her tim ji wan re pirsgirêk derdixistin û li hember çalakiyê wan yên hunerî astengî çêdikirin. Rastî di heşteyî de heştê a 81 bû tiştekî wilo ez Riknedîn Firqa Azadî de bûm. Ketime Firqa Azadî de. Firqa Azadî me karekî fetreke dirêj me kir û Newrozê xwe em derdiketin. Newroza taban serêşayî gelek ji me re dihat rastî ji ji aliyê rejîmê ve. Yanî serêşayî gelek hebû. Carna sibaha zû ecîzê xwe dibirin ecîze ji wa distandin. Bija me şit kir ecîze me dihiştin cîhazê sotê ma sotê wana me hemû em hemû cîhaz û em hemû bi hev re vane. Ev odeya biçûk bûye çirek roniyê ji bo parastina kultûrekê ku metirsiya jinavçûnê li ser hebû. Hewldanên wî piştrast dikin ku awazên resen yên Kurdî wê li paytexta Sûriyê ji bo nifşên pêşerojê bimînin. Tembûr nan nedama. Ez min karekî dî kir, ez muhasib bûm, ez metamekê de muhasib dişixulîm. Ev şixulê şeş sala wana teqrîben piştî şeş sala sekinîm. Ez careke dî ez vegerama muzîkê niha ez ez niha vêca dersa jî didim. Me got em ji bo xatirê va dersa bidin em miletê xwe xasin ev cîlê nû em wana bielmîne muzîkê keçikê me xortê me cîlê me nû dizanê di Şamê de hinekî wek gotî kêm in. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Dîmeşq.